Evsulava bi bedewiya xwe çavên her kesî li ser e digelî navçeya Bêgiriya Wanê de Sulava Bêgiriyê Ango Muradiyê ya Wanê ye. Cemê bendî mahiyê ku bi hezaran salan ji çiyayê tendurekê dikişe 8 kilometr li derveyê navçê li serê Sulavê dike xwemaxwem û ji 18 metro bilindahiyê ava wek cemet li teşkên gelî dixe û diherikîne. Di encamê de jî vê şirşala nuwaze pêktîne. Ev der tekriba 2500 sal berê teqîna çiyayê tendurekê ya yekemîn da peyda biye lewra ku kişandina lavê çiyê heta vira xwe giyandine ev jî tebeqekî bazaltekî pir sert çêkiriye biye wek rewşekî xwezaya vira karim bêjim jêra wî dertê heftê û heft metre jora wî 36 metre ye bilinda wî 18 metre ye her demsalê bibî awayî tê. Li gorî çavkaniyên dîrokî İmparatorê Osmanî Muradê Çaremîn di dema derketina sefera Bexdayê de ji navçeyê derbasî Îranê bûye û ji ewro vir ve jî navê Sulavê wek Sulava Muradiyê Ango Şelala Muradiyê hatiye binavkirin. Ev der diyalê turizmê da lokal ma herîmî ma yani gere derê alana netewî paşê jî derxine alana navnetewî ku însan xwelê bigirin werin halkî tu binêrî wek Bûştekê wek cennetekê li vir. Hem curê wî tabiatê pir zêde ye, ajal sewalê têda dijîn rengê wanê pir cuda hene. Lê mixabin terkî tenêbûnê, terkî xirabkirinê hatiye îstinê. Eva jî sîstemekî, îsyanekî gelê herêmê ye dixwazin çareserîkî lê were kirinê. Bava xwe ya berz bi dîmenên xwe bede û Sulava Bêgiriyê çar demsalan jî di rotaya geştiyaran de ye. Di vê werzehavînê de jî ji 81 bajaran geştiyarên xwe cihî dev û dora bedew a Sulavê xistine seyrangeh. Ez feyzî xelkê Patnosê me nat mesela Şelala Muradiyê Çaldêranê. Vira zav jî xweş e bira herkes jî were vira jî bibîne. Ev 3 sal ez Bursayê rûtinê milletê me kurmanc tev çûye li walî welatê walî welatê xwe kêm viye ama ku em hatine wî welatê ev cî zengîn xweş welatê xweş me ev dît gele milletê me tev were welatê xwe bibîne. Yani me nizam bû milletê arkadaş kêm têne virada hezkin da zêde wane viraka tanıtıma xwe bikin reklama xwe bikin bu Şelala Muradiyê Balıkbendî. Geştiyarên ku tên Sulavê li ber wêneyan dikişînin û di hênikaya geliyê Sulavê da demên xweş derbas dikin û bi bîranînên hênik û xweş vedigerin. Ku ez ji vir çûm ez ê ji hevalên xwe re bêjim cihekî gelek xweş e. Ez ê bêjim riha min, mejiyê min rihet bû. Herêma Rûşhilat cihê jiyanê ye. Ez ê bêjim divê em qîmeta Rûşhilat bizanibin. Berî her tiştî xwezî ez lê jî li dayik bame û li vir mezin bame. Ez bûm heyranê vira heyran. Em ji danizliyê hatine, cara yekem e em têne wanê. Vê Sulavê jî cara yekem e em dibînin. Yanê me sirf behsa vir bihîstiye. Lê min nizanîbû ku ev av ew qas gumreh diherike. Em ji her kesê re dibêjin, werin vê cihê xweş û balkêş bibînin. Ev av bi hezaran salaye diherike. Kî dizane ka şahidiya çi û çi nekiriye. Min li ser vir gelek bihîstibû. Ez geriyam û min dît min pir eciban. Tê gotin ku hefîzeya avê heye. Hêvî dikim ku avê min hilda bi hefîzeya xwe. Min jî ji avê re çin tişt gotin, min jî vê avê li hefîza xwe qeyd kir û ez niha diçim û ez ji vir gelek memnûnim. Zav bi navo dengeng salan wisa behs dikin dîskê 100,000 însan têla ziyaretê diçîn. Sulava Bêgiriyê ku 8 kilometr ji wanê dûr e di demsala dijwariya zivistanê de dibin jêr sifrê çil piliyan davgiştî diqerise û heta derbiharê dikeve xewek cemedî. Bi biharê re carek din dike xwemaxwem ji xew şiyar dibe û gelî şendike.
Abdülselam Akıncı Ruda Begri Wan